Şîlan Omer e, ez ji bajarê Efrînê me. Newroza 2026 li tevahî gelê Kurd bi pîroz be, bi taybet gelê Rojava, li şervanên ku di çeperên şer de di vê şerê dawiyê li ser Rojava hatî kirin, bi taybet em li wan pîroz dikin. Em wek grûpê Efrînê em li bajarê Qamişlo dimînin. Navê grûpê me jî Şehîd Hêva ye. Em ji 11 kes pêk tên. Ev bûye demek em hezretê xwe ji bo Newrozê dikin. Hezretê me jî provayê me gelekî baş derbas dibin. Êdî dê em ber bi dawiyê vederin. Provayê me rojane tên kirin. Yanî bi hêvî me sala bê em li Efrîna xwe pîroz bikin. Stranê me amade kirinê li ser Newrozê, li ser Efrînê û me petporiyek floklorî me çêkiriye. Ji saet yek heyanî çar û em bi êvarê jî em provayê xwe em carna dikin. Ji saet heşt heyanî 10 û derna em dikin provayên xwe. Em wek grûpê Efrînê em di hêviya me ye em sala bê li Efrîn pîroz bikin. Salek kêfxweşî be ji bo hemî gelê Kurd serkeftin be. Em wek Hîlala Zêrîn, Koma Şehîd Hêva hazirtiya xwe û Newrozê dikin. Wek hûn zanin Newroz nêz bûye, em bi rovatê xwe roj bi roj dikin û em wek dibên em 11 kes in. Înşallah Newrozek xweş ê derbas bê bi gelê Kurd re. Newroza 2026 li hemû gelê Kurd pîroz bê û li Rêber Apo û li hemû şehîdên me pîroz bê.